Derbarê jinê şêweyekî giştî li Sûriya û li Rojavayê Kurdistanê ew tundiyên li hember jinê têne kirin, herweha çalakiyên jinan di van rojane de çi ne ku Roja Cîhanî ya Rûbirûbûna Tundiyê ye dijî jinan li hemî cîhanê çalakiyên cor bi cor birêve diçin. Jin daxwaza mafên xwe dikin, daxwaz dikin ku ew berbest û ew astengiyên li hember jinê hene di civakî de, di saziyan de îdî nemînîn. Bizanibîn li Rojavayê Kurdistanê rewş çawa derbas dibîtin. Birêz Ariya Cuma, endama Yeketiya Jinên Kurdistan Sûriya ji Qamişlo bi rêya Skypeyê dê di gel me de bîtin. Birêz Ariya êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Berêz endama Yeketiya Jinên Kurdistan Sûriya Esma Elî dibêjîtin ku rewşa jina Kurd li Sûriyeyê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê gelekê ji berê baştir e. Em karbîn bizanibîn ji çi alî ve baştir e li Rojavayê Kurdistanê rewşa jinê? Êvar baş ji wir jî ji kanala 24 jî ya ku derfet dide jinê ku di van 16 roja de ku li ser tundiya li ser jinê yê navdewletî û yê Rojavayê Kurdistanê jî em karibin biaxivin û ku êşa wê em diriya wir em derbas kin. Rast e. Berê jin mafê xwe nikarîbû biçespîne. Yek jê mafê malbatî bû. Yek jê yê nexweşiyê û yê xwendinê bû û her wiha mafê siyasî nikarîbû di kar bike di aliyê karê siyasî de. Bes piştî ku dest şoreş derbas bû 2011 de hêdî hêdî wek dibêje jin wek dibêje bêtir çavê wan vebû ser çawa karibin mafê navdewletî ku bînin cem xwe jî ew jî wek jinek Kurd be ya li Rojavayê Kurdistanê ku karibe Di alî yasa ew yasa bi cî bîne. Yasa hebû parastina jinê dikir bes tetbîqa wê tune bû. Ew jina han şexsiya wê na xurt kir di riya civaka sivîl. Civaka sivîl yê jina rêxistinê jina ew gelekî kar kirin û wek dibê mecalat bêtir ji wan re vebûn ku jinê bide naskirin bi çawa mafê xwe nas bike di aliyê malbatiyê be di aliyê siyasî be di aliyê Xwendinê bi di aliyê muessesata bi di aliyê wexta ku astengî ser tên di cê muessesata û destdirêjî ser çê dibe çawa karibe parastina xwe bike çawa karibe bêjin na berê ev tiştaya gişt nebû ji aliyê malbatî em ê bêjin ji aliyê qismê werasê gelek hebûn meselen heq ji wan diket diyê me em ê bêjin eno karîbûn wek dibêje tiştê ku ji mala bavê wan bigihê wan fedî dikirin nikarîbûn bigota kanî û bindest didiman bes beynema ana em dibînin dibêjin naa de'w dikin û wek wêna wek xort wek lawa yanî ino ez jî mafkî me heye. Di her heta zewacê de qanûnê de zana pîreka ago mesela muteleq bi xwe berde nizanîbû qanûne ser wê çi ne. Baş e berê Sariya. Tu dibêjî ku niha rewşa jinê li Rojavayê Kurdistanê baş e. Lê nerîneka dîke jî heye dibêjin hêj jina Rojavayê Kurdistanê qurbaniya tundiya hizra siyasî, hizbî, aydolojiyayî ye. Ev rast e? Dengê te xwe dibe bes ez dibêjim min fêm kir pirsa. Ez ê bi te dubare kem eger te fêm nekiriye. Yê ku tundiyê ser jinê dişopîne. Min fêm kir. Umem li Muttehîdê em bêjin ya ku ew dişopîne çawa em dibîne ev proje ku di wek dibêje temkîn li mer a û sikaribe mafê xwe biçespîne heya ana proja dide wek dibêje negiyayî wê asta ku em bêjin jin gihayî mafê xwe. Ev tiştekî navdewletî ez ji te re dibêjim. Fe çawa em ê bêjin Rojavayê Kurdistanê jin giyayî mafê xwe. Ez ê ji te re bêjim ji sedî belkî 50, 25 ew gîhanê bes gelek hene halatin hene corecor ew heya gelekî tundî li ser jina tê kirin. Belkî wek dibêje li bajar cihê bajar bi tu zan navê bajar e. Feîzen piçkî pêşketin lê heye piçkî wekhevî dina Baş e ew tundiyê li ser jina jina Kurd hene li Rojavayê Kurdistanê. Berê Sariya. Ew tundiyên ku li ser jina Kurd hene li Rojavayê Kurdistanê tu dikarî destnîşan bikey bizane zêdetir di kîjan alî de ne, kîjan biwarî de ne? Tundiya malbatî hîn li cem me heye. Tundiya malbatî gelekî bi kar tînin li cem me di navbera jin û zilam. Jin wê bişixule, wê kar bike, wê zaroka xwedî bike. Û heta mesrûfê jî diqedimîn wek wê wek zilam bes tev wilo jî tundî li ser wê na heye. Wê zilam bê li malê rûnê wê bîkûn jin wek xulam li ber çavê wî nabe. Yanî hene ev halatin hene. Dibi meşakil di nav wan de. Dibi halatê telaq li cem wan a. Gelek halatê telaq çêbûye. Muqareneten bi berê tu bike halatê telaq ana gelekî çêbûye. Heta derdikevin di Ewropa de jî li Ewropa hê jî xerabtir dikin. Ev xelkê me ê ê Rojavayê Kurdistanê ma evaya ne tundiyê li ser jinê. Yanî hîn zilam ê a heya ana negiyayî qenaet ke ku fi'len ev jina hanê wek min wek wêna di vê malê de ez ê bitebim, ez ê kar bikim, ez ê biqedimînim, ez û wê herdû bi hev dûr in. Ev nerîna han li jinê nanere. Tim û daîm li jinê dinere jinik wek dibêje unsur qasir e, biçûk e, kerem bike. Zor baş e. Tu dibêjî ku di malbatê de gelek tundî li ser jina Kurd hêj maye. Yanî hîn weke femînîst, weke endamên Yeketiya Jinên Kurdistanê, weke li Sûriyeyê, weke bergirîkarek ji mafê afretê, jinê, Rolê we çi ye? Karê we çi ye? Hîn we çi kiriye ji bo vê yekê ku lêktêgihiştinek, tewîeyeka ziyatır, roşinbîriyetiyeka ziyatır di nava civakî de dirûst bikin? Wek rêxistinê jina karê me her wir yê esasî yê şiyarbûna jinê ser mafê wê nayê. Û ev herdem wek dibêje temkîn mustedam e yanî herdem lazim e. Ne wela îro min çalakîk çêkir ya semînarek çêkir ji bo mafê jinê û ez ê derbas kim ez ê herim rûnê. Na karê me berdewamî şiyarkirina jinê ye. Diriya werşatê tedrîbê ye. Diriya belavokan belav bikin. Diriya ku em herin mala rûnê. Diriya ku em herin li gunda jî belav bikin di nav Jina de ino divê yasê xwe nas bikin bê çawa ye. Divê qîz bixwîne, qanûn wê te hîmayet dike, çi astengî li ser te tên wer biştexil. Nebêje şerm e, ez naştexilim, lêdan, destdirêjî li ser te çêbû di malbatê de wer biştexil. Nebêje ez naştexilim û şerm e û ji min re û ji aîla min re. Naa, ev dibe meşakilê meztir. Di navbera jin û şiyarkirin wexta qîz nih dest pê bike mezin bû ber zewac bibe divê ev wek divê tedrîb bike ji wêr jî û heta ji dergîsiyê wê re her du bên tedrîbkirin ev haya divê li ser milê rêxistinê jina ye şiyarbûnê di nav civakê çê bibe ji hemû aliya ji aliyê ê piyav jî û ji aliyê jinê jî ne bes jin tenê jin şiyar bû zilamo xwe ma te me tifê de nekir. Divê em şiyarbûnê bidin her du. Çi çalakiyê me ê me li cem me çêdibin, di ofîsê me de em van her dua dikin. Van jinan jî dikin û van piyaw jî dikin ku her du malûmata bistînin û nas bikin çawa bi hevdûr teamulê bikin. Rêxistinên jinan yên afretan li Rojavayê Kurdistanê, ez piştrast im we data jî hene, we zanyarî hene. Tu dikarî ji min re bêjî yenî di îsal de çend jin li Rojavayê Kurdistanê hatîne kuştin, çenda xwesûtiye, çendan lêdan jê hatiye kirin, berdan jêkvebûn çend bûye di heman dem de eger pirsa bersiva vê yekê jî bide leanê peywendîdar li Rojavayê Kurdistanê desthilat li Rojavayê Kurdistanê ta çend hemahenge digel rêxistinên jinan ji bo vê yekê ku alîkar bin îtir tundiyê kêm bikin. Erê rast ana va ye wek dibê jimarek ji rêxistinê jina yê karê wan bi taybet ew van jimara bidin hev û li ser wêna bisekinin jî. Ana mesela li cem me heye muhawelatê întîharê 63 jin in. Ê kuştinê 19 ne, yê destdirêjiyê seksî pênc in. Întîharê bi xwe 31 jin. Zewacil qasîrat yek 11 ne. Û 136 yê ku raserî lêdanê hatine. Evaya yê rêxistinê jina dane hev û teban evana amar ê Rojavayê Kurdistanê ez ê ji te re bêjim Şemal Şerq. Zor baş e. Lanê peywendîdar desthilat li Rojavayê Kurdistanê ta çend hemaheng e Digel daxwaziyên we ji bo vê yekê ew tundiya li ser jinê nemînîtin, hişyariyeka zêdetir di nava civakî de belav bikin û tundiyê kêm bikin. Tu zanî cem e em dibînin ana kuştin carna çê dibe, kuştin çê dibe li ser jinekê em dibihîzin bes gelekî nayê şopandin ji ber. Malbat naxwaze li ser bê ştexlandin û cem e Rojavayê Kurdistanê bêtir wek dibêje giş malbat in û eşayîr in û xasan eşayîrê ereb em ê bêjin ê kurd jî ew jî yanî ev tiştek wek dibêje xêzka sor li cem wan e çênabe kes nêzîkî van tiştan bibe lilesef yanî jina ku a ku tê kuştin jî ew întîhar yanî carna dikeve nav hevdû de. A rastî dirust çi ye tê veşartin li ser xelkê û nizanin pê çi û em nikarin zêde derbas bibin van tiştan. Dibe wek tişkî hesas. Ev tişkî ez ê bêjim yanî carna jinên henin jinên henin. Eger kurtî bersiva min bidey bila dawî pirs bîtin. Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê Ta çend hemaheng e, ta çend alîkar e ji bo vê yekê ku mafê jinê biparêze û digel we taybet rêxistinên jinan yên roprobona tundûtîjiyê dijî ji jinan ta çend alîkar e ji bo vê yekê ev tundiye, ev tundûtîjiye nemîne. Baş e, baş e. Me neva te pirs kir min ê bersiva te bida. Wexta ku ana jin tê kuştin û eşter dibêje ser nayê yanî tehqîqat ve nabin li ser ku vedibin jî bi dizîka vedibin û keş me nizanin pê bê çi yê. Yanî jina ku diriş kîst xwe dir û bêtir çi tiştê tê girêdan rastan li ser me tê fêmkirin wela ji bo ar hatî kuştin. Belkî wêna xwe întîhar kir, belkî hatî kuştin ji bo diziyê. Ev ştixalî gelek li ser van jina tê kirin yanî bela sûc û bela sebeb. Îdara zatî îdara yanî em bibêjin desthilata li vê dekê di qewanînê wan de dibêjin em parastinê jinê dikin wekheviyê di mafê jinê dikin bes em vî tiştê gelekî nabînin gelekî bi hindik kar dike û bi qelsbûn kar dike. Tev em dibînin meselen dibêjin jiyan azadî û gelekî bi reng reng li ser wêna dişan bi corecor gelek heye tundî li ser van jinan tê kirin. Ji aliyê malbatê bi ji aliyê aliyê siyasetê bi. Ji gelek ciya nana kêmanî gelekî hîn li cem me heye û em bi hewceyî gelek gavan e ji bo ku em wek dibêjin wekhevîkê di navbera zilam û jin de çê bibe û alî yasa fiilî tetbîq bibe. Hîn fiilî nehatî tetbîqkirin li cem me. Ebeden hîn nehatî tetbîqkirin. Gelek ji me re divê. Zor baş e. Birêz Arya Cuma, endama Yeketiya Jinên Kurdistan Sûriya ji Qamişlo digel me wî gelekî spas hîn her hebin.